Kurdên Sûriyê ji bo şermezarkirina operasyona leşkerî ya Tirkiyeyê ya li ser Efrînê xwepêşandanek li parêzgeha Hesekê pêk anîn û acizbûna xwe anîn ser ziman. Ji bo piştgiriya Efrînê derketine, em bi can, bi xwîn em Efrînê re ne. Efrînê ti care ne bi tenê ye. Bila Erdogan zanibe ku Efrînê ne bi tenê ye. Cimea miletê Kurd bi Efrînê re ye. Em ê Efrînê ji Erdogan re bikine goristan. Em dibînin ev ev êrîşê êrîşê li ser sivîla tên dikirin bi rastî em lanet û şermezar dikin. Em namekê em dişirînin ji asayîşa asayîşa netewê yekbûyî re û ji netewên yekbûyî re yanî heya kengî hûn ê bêdeng bin ser kuştina sivîlê me û ser va êrîşê ê hikûmeta hikûmeta faşîst ya Erdogan ê ser miletê me dike. Em hatine îro em derketine meşê ji ber ku em piştgiriya berxwedana Efrînê bikin û em dijî Erdogan û dijî wa komê wî yê çeteyê pîs û qirêj em jî berxwedanê bi hêz bikin. Operasyona li ser Efrînê bûye sedema acizbûna aliyê Kurdan û ew dixwazin ev operasyon bê rawestandin. Her wiha Kurdên li cîhanê ji ber bêdengiya rojavayê cîhanê jî gelek aciz in.